Şevan hêja me her li ser rewşa DAIŞ'ê li deverê bisekinin çi li Sûriya çi li Iraqê û mêvanê me jî li stûdyoyê rojnamevan Hozan Murşid Efrînî ye. Tu bi xêr hatî birêz Hozan. Spas. DAIŞ em dibînin çi yanî ji aliyê Sûriya ve jî çi ji Iraqê ve jî hin hin geştitir dibê. Nêrîna te gelo yanî wê DAIŞ bikaribe ew projeya xwe armanca xwe bi serî bîne ku ew jî kê damezrandina xilafeta dewleteke îslamî ye? Di destpêkê de ji bo şehîdên Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê û bi tevî Kurdistanê rêz û silav ew wan bi bîr tînin. Îro bi rastî ev gotina win dikin yanî ez dibêjim di bingehê wê de rastî hene wê DAIŞ bikaribe gelek tişt bike. Çima? Yanî DAIŞ îro derbasî mihwerê Sinnî bû. Yanî îro nûneretiya mihwerê Sinnî li Sûriyê û li Iraqê DAIŞ dike. Çima? Ji ber ku bingehê van ji kevnebehsiyên berê yên ku ji Sedam Husên hez dikirin hin li Sûriyê û hin li Iraqê evana ji bo pêk hatiye. Ji ber wê yekê ev xalek girîng ku binkeyê van behsî kevn in û bi taybet yên ku girêdayî Mişîl Efleq û ser rêbaza Mişîl Efleq û niha em bêjin pişt re Sedam Husên evna niha bi temamî behs ew perwerde kirine li ser esasî ku bikaribin rastiya şofîniyeta neteweperestiyê di xwe de li hember miletên din pêk bînin û bi taybet li hember Kurda. Îro li Rojavayê Kurdistanê û li vir jî dîsa Kurd hene. Ji bilî wê niha mesele derkeve mesela Şîa û Sunna. Îro di nav Şîa de jî kesên wiha hene. DAIŞê Şîa jî hene. DAIŞê Şîa îro esaib in. Ewa esaib derketine, evana ew jî DAIŞ in enê. Ji DAIŞ baştir nînin. Ana ev ê ku niha hereşe li Kurda dikin ji bo Kerkûkê esaib in. Esaib ev milîşiyetê Şîa hatine çêkirin, eva ji bo dibêjin li hember DAIŞ lê ema ne we ye li hember Kurda jî dereceyek kar bikin. Yanî ana tiştê ku derdikeve meydanê Di aliyê Ereba û di aliyê Erebê Sunnî de DAIŞ wê bibe nûnerê wan û di aliyê ê Şîa de jî Esaib niha derketine wê bibin nûnerê wan li hember DAIŞê. Yanê îro DAIŞ ji ser vê bingehê bi quwet dibe û wê her bi quwet dibe. Ana temaşe ke çima niha em bêjin em dibînin Çi çekdar û grûpên çekdar ê ku li dijî DAIŞ bûn li Sûriyê îro teslîm dibin, xwe dikin rêza DAIŞ. Yanî 11 grûp dihûnî tevlî bûne. Ji wan Lîwa Tewhîd e. Lîwa Tewhîd lîwayekî mezin e yanî pir bi quwet e. Di nav artêşa azad de bû berê yanî. Îro em dibînin tevlî vê dibe yanî. Yanî îro ez bi nirîna xwe dibêjim di Sûriyê de opozisyona Sûrî bi giştî wê bibe DAIŞ. Çima? Pirsik e va çima yanî meriv dikare bibêje. Ji ber ku opozisyona Sûrî destxweşiya hêzên DAIŞ li Iraqê kir. Ew di çi mefhûmê de kirin? Ew dibêjin di mefhûmê ku li Iraqê li dijî Şîa ne. Ji bo wê me destxweşî kiriye. Ema destxweşiya wan ez dibêjim bi heman şêwe wê sibe de li Rojavayê Kurdistanê, li Sûriyê wê destxweşî li DAIŞê bikin. Yanî Îtîlafa Niştimanî a Sûrî Neçar e DAIŞ wekû yanî ewê xwe yê serbazî, alî xwe, paskê xwe yê serbazî qebûl bike, bes DAIŞ wiha qebûl nake. DAIŞ êkê bê ez xelîfe me. Ez xîlefaya îslamî ez temsîl dikim. Dibê ku hûn hemû li jêr destê min bin. Yanî dawî di vê de rewşa aloz di nav Sûrê de bero ferehtir dibe. Yanî bi va gotinê de berêz Hozan tu dixwaze çi bêjî? Yanî ev na kiştê ku li deverê çê dibe serhildaneke Sûnî ye yan bi rastî şerekî mezhebî ye û armancê ew avakirina dewleteke îslamî ye? Yanî tu dibêjî çi li vir û muarede ji wê bê Sunna xwe piştgiriya wan digire? Ez bibêjim niha mijar tevlî hev bûye lê ema di rastî de jî eger em zelal bikin Mesela mesela tayîfî ye û mesela mezhebî ye. Yanî temaşe ke na îro yanî li wir navê Elewî û Sunna bû li vir jî li hember Şîa lê ema di vir de di niqteyê esas de Kurd dibê ku xwe tevlî wê xala neke. Ne aliyê Şîa ne aliyê Sunna. Çima? Ji ber ku Niha mijar mezin bûye. Yani mijar pir mezin bûye. Niha aliyê Sune jî di nav hev de şer dikin. Cebhet Nasr li gel Cebhet em bêjin Îslamiyê bûne yek li dijî DAIŞ. Her du Sune ne. Her wiha li Iraq jî di nav cemaetê Esaib ê Şîa û di nav aliyê artêşa ê Iraqê îro şer e. Yani her du Şîa ne. Niha li Kerbela û li Necef şer e. Di navberê Şîa de şer derketiye. Her du alî Şîa ne. Her du alî şerê hev dikin ev du roj in. Çima? Ji ber ku ev rastiyek heye ne tenha bes mezheb. Di nav mezheba de hinek alî ê xwe bidin pêş ji bo ku serpereştiyê mezheba bikin li hember aliyê din. Yanî aniha tiştê ku tê xwestin ji kurda, kurd ne tevlî wê ne tevlî wê. Kurd xwe bike xetê yanî sêhem yê ku bikaribê Di navberê wan de nêzîkbûnek çêbike, eger nikane nêzîkbûnê jî çêbike, bila bi carekî Kurd xwe tevlê jî neke. Çima? Ji ber ku niha wekû agirekî burkanê, volkan, çêbûye. Bi rastî li Sûrê jî û li ewê jî. Yanî em nimûnekê bînin, îro yekî wekû Elî Ferzad, însanê herî xwe demokrat dibîne û xelkê me yê Kurdê me yê Rojava dema ku ew hat lêxistin ji aliyê ewê ve, rejîm ve, Çi qasa girî pê kirin, çi qasa berketin. Lê îro em dibînin dibêje Kurd li Iraqê bi wêneyên xwe dibêje ino Iraqa aram, Iraqa herî baş, herî bi quwet Kurd hatiye yekê parçe bikin, yanî kê bibirin. Yanî Kurd kê bibire, çima bibire? Lê di rastî de we nîne. Ji ber ku ew şofîniyeta xwe dê nîşankirin. Lê em rastî de Iraq, Sunna û Şîa bi hev ketine agirek bûye. Îro di hemberê de em dibînin Kurd dixwaze xwe bibirê we darê bibirê wekû birêz Şahîn Berzencî destê wî sax bê bersîv dayî bi wê rengî ino ew agir bi hev ketine û Kurd dixwaze xwe cuda bikî. Yanî di rastî de jî we ye. Em di çarçoveya her DAIŞ de bimîn berêz Hosan. Me dît DAIŞ an li Sûriye dest pê kir. Lê kesek yanî rêgirî jê nekir. Lê dema ku bû Iraq her kes rabû ser piyan. Yanî çima li Sûriye Bêdengî hebû. Li Sûriyê çima bêdengî hebû? Ji ber ku li Sûriyê opozisyonê piştê digirt. Heva rastî ke. Li Sûriyê opozisyona Sûriyî a li dijî rejîma Be'es elesas wan piştî digirt. Ez nimûnekî bînim. Sala çûnî li Efrînê 47 ketîbe kom bûn bi navê Artêşa Azad. Yek ji wan DAIŞ serpereştî dikir. DAIŞ di nav wan de bû wekû ketîba Artêşa Azad şerê Efrînê dikir, şerê YPG'ê dikir. Hemû her tu Kurdê me jî geleko çapik lê dixistin. Digotin erê, digotin li Efrînê rejîm heye, ev ketîbena ê kerin Efrînê pak bikin, azad bikin. Lê ema di rastî de jî ê ku hîşt bêdengî alemê li ser DAIŞ'ê bê, opozisyona Sûrî ye. Opozisyona Sûrî ew tawanbar e bi parastina DAIŞ, bi xewendarî li xebatê DAIŞ ê ku têkder. Îro ez dikarim bêjim li Iraqê ne we ye. Li Iraqê Kurd yekser dengê xwe bilind kir ku ez vê tiştê qebûl nakim van nêzîkbûna. Her wiha Şîa rabû qebûl nekir, Îran rabû qebûl nekir, Rûsya qebûl nekir. Êdî yanê mijara DAIŞ li Iraqê li gel Sûriyê ferqê xwe ev bû. Li Iraqê li Iraqê ji ber ku çî aliyên Sunne, aliyên Sedamî hemû tevlî DAIŞ bûn û bûn bi hêz yekser hêzeke mezin ew kirin. Eva Şîa va tişta qebûl nekir. Lê ema li Sûriyê DAIŞ bi şoreşger hesab bû. Yanî televîzyona Orîentê gelek car digot şer di navberê şoreşgerên Sûriyê de û di navberê Şebîha de. Yanî di navberê Kurda de Kurd dikirin Şebîha û DAIŞ dikir şoreşger. Bes an vê gotinê dibêje berez Hozan. Hanî hin jî dibêjin ku nû DAIŞ ji aliyê li Sûriye ji aliyê rejîmê ve yanî rejîmê DAIŞ çêkir. Û piştî yanî pirsa a çekên kîmyayî DAIŞ û piştî DAIŞ wê pirseke dî jî derxîne holê. Rejîm çi wextî rejîm çi wextî DAIŞê kir? Dema ku şer di navberê yanî şerê ragihandin û ewe di navberê rejîma Sûriyê û rejîma Iraqê de yanî ê nuh Malikî yanî şer hebû rejîma Sûriyê berî em bêjin li Sûriyê şoreş dest pê bike gel rabê navberê Iraq û Sûriyê ne temam bû. Sûriyê çi qasa rejîmê Be'es ê li vir xerab bûye, çûn li Sûriyê li wir xwe paristin. Yanî rejîma Sûriyê li wir yanî li ser du werîsa yarî dikir. Ji bo wê. Rejîma Sûriyê alîkariya çekdarên rejîma Beis dikir li Iraqê, alîkariya wan dikir û di bin wê de jî em bêjin bi navê Îslama jî hereket hat çêkirin. Lê dema ku dawî ku li Sûriyê va mijara çêbû, êdî ew çekdarna rabû li hember rejîmê jî derketin. Yanî hemû na tu bêjê ew ê li Sûriyê yanî DAIŞ bi destê rejîmê Sûriyê hat çêkirin li Sûriyê zehmet e ne ne we ye. Ji ber ku Sûriyê alîkarî Be'siyê kevin dikir li dijî rejîma Malikî. Ji bo wê bû. Lê ema roja îro demê ku îro DAIŞ bilind bû rejîma Sûriyê bi çi alîkariyê DAIŞ dikir? Rejîma Sûriyê didît DAIŞ şerê Kurda dike. Rejîma Sûriyê bêdeng dibû. Xêr e digot şûnê ez bikim, ev bikim alem hemû rabe. Bes DAIŞ bike alem bêdeng dibe. Çunke DAIŞ hin ji nêzîkî muarada, opozîsyon e û hin jî alîkî çekdar e ne ser bi rejîmê ye. Lê bila ew li Kurda bide. Ji bo rejîmê baş bû. Êdin ji bo rejîmê tiştê din î baş çi? DAIŞ êdî êdî dest bi serkûtkirina şoreş Şoreşê kir, serkûtkirina artêşa azad kir, hêdî hêdî êdî rewş aloz kir. Yanî DAIŞ xizmetî rejîmê kir. Rok din da şoreşê. Bi temamî xizmetî rejîmê kir. Yanî yê ku yek yê ku rejîma Sûriyê rizgar kir nêzîkbûnê DAIŞ bû. Çima? Alem êdî lê nerî gotî va DAIŞ çi dike? Ev li wir seriya dibire, ev li wir mala xwe re dike, ev li wir dike. Yani ferqê rejîmê va çi ye? Mana xwe gerekê em hinek hene dibêjin ka em belkim rejîm baştir be. Çima nêzîkbûnên DAIŞ ê ku kirin êdî xelk jê veceniqiya. Xelkê dît rewşeke aloztir heye. Ji ber wê yanî rejîma Sûriyê alîkar bû yanî çavê xwe digirt. Yanî ez nimûne bînim çima niha rejîma Sûriyê êdî li DAIŞ dide? Ji ber ku êdî Iraq û rejîma Baas berhevotin. Yanî em bêjin rêveberiya Malikî li gel rêveberiya Esed êdî berê nakok bûn, piştî niha rewşa xwe wek hev bûn, ana piştî hev digirin û niha wê li dijî ji DAIŞ. Yanî niha rejîm li DAIŞ didê. Ana li Sûriyê lê didê. Û tu dibêjî opozîsyon jî kê va didbîn yanî hin hin dûrî DAIŞê dikevî. Ana Cebhet Nasr yanî ev teblêvî ki ava tî çîkin bi rastî ji we ye. Yani ez dibêjim di encamê de dibê ku opozisyona Sûriyê a ku niha li Stenbolê îtîlaf gerekê helwêstê xwe aşkere û zelal bike. Yani li hember DAIŞ li Sûriyê. Yani eger li hember DAIŞê Iraqê yekê cewab cuda bigirê ji ber ku hemû Be'sî ne şoreşger hesab dikin lê bes ê Sûrî her hemen yek e. Yani her ew DAIŞa ye. Yani ne tu bêjî hemû yê Ebû Bekir el-Bexdadî ne. Ji ber wê ez dibêjim opozîsyon gerekê ew xwe net bike li hember DAIŞ. Ê dudiyê gerekê li Iraq jî aliyê Kurdî pir hoş xwe bin, tevlî ne Sunne bibin ne tevlî Şîa bibin û wekû xeteke em bêjin bila navbêj wan bikin û bila hoş xwe bin. Ji ber ku îro Kurd bi rastî derfetkî baş e, ji bo Kurd derfetkî jêrîn e. Ewa em dibînin li Herêma Kurdistanê hêdî hêdî dî behsî dewletê kirin yanî Kerkûk vegeriye ser Ez jî dixwazim bêma li ser vê xalê berêz Hozan yanî dûr ew ê ji DAIŞ'ê niha ke em dibînin Herêma Kurdistanê xwe hazir dike xwe amade dike ku ji bo çarenivîsa xwe serxwebûna xwe destnîşan bike. Eva ya çi bandora yê çi tesîra wê li ser Rojavayê Kurdistanê heye? Ez dibêjim ji bo Rojavayê Kurdistanê yanî ev çi hingav li vir werin avêtin ji bo Rojavayê Kurdistanê baş e. Yanî li vir eger dewlet jî were ragihandin ji ne ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo hemû Kurdistanê wê erêniya wê hebê û bandora wê hebê. Hê hema em hêvî ne yanî eger dewlet êkê were ragihandin dibê ku pêş de bingehekî baş jê re hazir bikin û di nav Herêma Kurdistanê de hemû alî siyasî yek bin. Yani em bêjin ana dema em dijî alîkî gotinek tê kirin alî din li hemberê we gotina didiskin. Em vê dibînin hinek navkokî heye di ragihandinê de, di tesrîha de, daxuyaniyê de em hêvî ne we navkokîna li Herêma Kurdistanê em dibînin. Bes em hêvî ne berî daxuyanî bidin her aliyek Bila destpêkê bi hevdu bişêwirin wekû çawa li parlemanê, parleman esasen ha ew ê gereke çi êkê derkevê ji bi rêka parlemanê derkevê ne ku bi rêkê yanê şexsiyeta derkevê. Ez dibêjim şexsiyet dikane pêşniyar bike ema parleman niha îro serokê herêmê birêz Mesûd Berzanî çû parlemanê ew gavekî tarîxî bû, gavekî baş bû. Dibê ku bi wê rengî bê. Dibê ku hemû bi rêkê parlemanê tiştê xwe bêjin. Yanî ji ber ku parleman yasayek e. Yasayeke ji bo biryardan, ji bo ku pejirandin û nepejirandinê biryarên derbarê çarenûsa ê Rojavayê Kurdistanê bê wekû alîkarî an ê parçakî din Kurdistan bê an ji bo rewşa Herêma Kurdistanê bê, Perlemanê Kurdistanê dikarê nerîna xwe jî bidê. Yanî dikanê em bêjin ji bo Rojavayê Kurdistanê piştgirî bidê û bêje em qebûl dikin xebata Rojavayê Kurdistanê wekû xebatekî rewa. Dikarin yanî ev yanî ne mudexele ye. Dikarin wekû çimkî newateke yanî bingehekî esasî ye îro Perlemanê Kurdistanê li vir. Ji bo wê jî em dibînin wê baş bibe yanî rewş aloz e. Hesas e, hestiyar e. Lê ema ez dibînim wê baş bibe û ber başî biçe. Nimûna herî mezin îro Îsraîl bi aşkere bi aşkere dibêje em bi serxwebûna Kurdistanê re ne. Îro hinek ji aliyê Tirkiyê, hinek ji aliyê Îranê, hinek ji aliyê din re, hinek hene dibêjin erê, hinek dibêjin na. Lê ema dibêjim di encamê de wê erê bê. Yanî ez dibêjim yanî rewş ber bi başiyê herê. Baş her di vê rewşa ku niha te jî behsê kir yanî çi li Rojava tevlî heva û çi min dibînin herêm jî va xwe hazir dike ji bo vê ragihandina ya serxwebûna xwe û çarenivîsa xwe. Kongre di vê demê de eger Kongreya Netewî ya Kurdistanê ya her çar parçeyan eger bê lidarxistin wê bikaribe çi bike? Yanî Bi rastî va hêviya me hemû hebû, em timî jî dibêjin Kongreyê Netewî werê avakirin, pir kêşe û aloziyên ke hene di navberê aliyên Kurdî de wê bên çareserkirin. Yanî em bêjin îro Kongreya Netewî Kurdistan bê lidarxistin wekû parlemanekî her çar parçeyê Kurdistan e. Bi wê rengî ye. Yanî wê bikaribê Aliyên Kurdî yên nakokdar wê komîta çêkin di navberê wan de wan li hev diwînin, ber hev diwînin. Yanê îro yanê wê aloziyê çi aloziyek hebe Kongra Neteweyî Kurdistan bi navê kongrê wê bikaribe wa alozîna bi rastî destêwerdan tê bike, wê bikaribe rexne bike, wê bikaribe tund bike, nerm bike, wê bikaribe yanê çima Kongra Neteweyî Kurdistan ji ber ku hemû alî tê de ne. Hemû ku em zanin hemû alî tê de ne. Ji ber wê demê ku bê lidarxistin û werê ragandin Ew demê wekû merceîyetekî netewî ji bo gelê Kurd dibe û ew navkokî nabin va kesit ser Facebooka jî nikarin zêde zimanê xwe wa bikin bê wa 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 bûye ema wê rastî biryar timê biryarê Kongra Netewî bê û ez dibêjim ev jî hingav ez hêvî dikim ê pêk were ji ber ku hin aliyên bi quwet êd Kurd çi Yekîtî bê çi pkk bê çi Partiya Demokratîk Kurdistan bê çi Goran bê.